Berpirsên PYD û alîgirên Partiya Yekîtiya Demokrata Kurdistan Sûriya Yekîtî li kampa Serdemê li Bakurê Helebê rêgiriyê lêpêşiya vegera welatiyên derbider dikin ku ew kamp ji derbideran re bûye wekû zindanekê. Doh jî jineke Kurd bi temen û nexweş bi navê Remziya Mihemed Reşo ku dixwest ji ber nexweşiya xwe ji kampê derkeve, lê daxwaza wê hat redkirin. Tevî ku rewşa wê ya tenduristî pir xirab bû. Ji derekî ji nava kampa Serdemê ji arkêra ragihand ku piştî rêbenda Kêmarê hate vekirin piraniya derbiderên li nava kampên wê deverê dixwazin vegerin malên xwe, lê çekdar û esayîşên ser bi PYD ve û alîgirên Şêx Alî rêgiriyê li wan dikin û yên ji kampan direvin raserî sezadanê tên. Ku doh jî jineke Kurd bi temen û nexweş bi navê Remziya Mihemed Reşo ku dixwest ji ber nexweşiya xwe ji kampê derkeve, daxwaza wê û malbata wê ji aliyê berpirsên kampê hat redkirin. Ew jî tevî ku rewşa wê ya tenduristî pir xerab bû. Heman jê derî got ku ew jina bi temen û nexweş pêdiviya wê bi pêzîşkên ji Helebê hebû û rewşa wê ya tenduristî pir xerab bû û ew li nava kampê asê maye û ji wê re bûye zindan ji ber kêmbûn û tunebûna dermanan û malbata wê hewl dide ku ji wê kampê wê derxîne, lê ta vê demê tu çare ji wê re nehatiye kirin. Tê zanîn ku PYD û alîgirên Partiya Yekîtî ta vê demê nahêlin welatiyên Efrînê yên derbider bûne û li kampan bicih bûne vegerin cihûwarên xwe ku ew dixwazin ji bo birjewendiyên xwe wan bikar bînin. Her wiha ji bo ku venegerin, nasnameyên wan derbideran ji wan distînin.